Ev komploya navnetewî ya ku li ser Rêber Apo hatiye çêkirin di 1996an de tabekî ev dewletên navnetewî, dewletên dagirker, dewletên NATOyê ku destê xwe di vê komployê de hebû, Rêber Apo xwestin Rêber Apo bigirin û fikrê Rêber Apo asanda bixin zindanê. Lê ti carî dewletên navnetewî bila nefkirin ku Rêber Apo felsefeya Rêber Apo yê bêj bîr kirin. Ev bû 25 sal Rêber Apo di zindanê de ye. Lê Rêber Apo jiyana Rêber Apo bi me re jiyan dike. Rihê me bi Rêber Apo re em jiyan dikin. Ev komployê ku taybet bi îxanetên ku hatine kirin li ser Rêber Apo hat meşandin ev bû êşek di dilê hemû Kurdan de û bi taybet gelê Kurdistanê. Ji ber ku rêberekî wisa derketin bi felsefeyekî wisa muazzam pîroz dîtin ev ji bo me hemiya tiştekî bi êş e bi rastî. Ez weke şervanekî YPJ em helwestên xwe, têkoşîna xwe, berxwedaniya xwe hemû li hemberî dagirkeriyê didin meşandin. Ti carî bila dewlet nefkirin ku felsefaya Rêber Apo nav me de winda bibe, bi sekna û tevlîbûna jin em ê ji hemû dagirkeran bibin bersiv û em ê dagirkeriyê têk bibin. Bila nefkirin ku em ê her Rêber Apo ji bîr bikin, ev derbeyên dewleta Tirk ne tenê ji bûna Rêber Apo di şexsê Rêber Apo de bû. Xwestin ku di şexsê Rêber Apo de hemû gelê cîhanê têk bibin, nasnameya gel gel ji nasnameya wan qut bikin. Lê heya niha jî gelê me li ser nasnameya xwe, li ser zimanê xwe, li ser çanda xwe jiyan dikin. Tabekî ev Rêber Apo ji me re danî bi paraznameyên Rêber Apo yên ku nivîsandine, hêşta ku dinya û ezman giştî biheje. Ev di nava hemû olan de belav bû. Çawa ku hezret derketin, Rêber Apo jî hezretekî wisa muezzem û pîroz tê dîtin di nava hemû gelan de, gelê Kurd, Ereb, Siryan û her wekî din bi çavekî wisa li Rêber Apo tê meyzekirin. Bi taybet Rêber Apo li ser mijara jin gelek sikinî. Çawa ku jin karibe jiyanekî rast, jiyanekî azad li ser nasname û çanda xwe jiyan bike, jin bi xwe xwe yê xwe be, Rêber Apo gelekî li ser vê meselê sekinî ku jin çawa ku bi xwe bi xwe rêva bibe, karibe xwe bi rêxistin bike, karibe li hemberî hemû zordestî, li hemberî desthilatdarî, li hemberî koletiyê jin tekoşîn bike. Ev jî Rêber Apo di me de ava kir. Bi dahûrandinên Rêbertî, tehlîlê Rêbertî, bi pirtûkên Rêbertî ev tişta di me de hate avakirin. Ev jî kedê Rêber Apo yê ku li Kurdistanê Rêber Apo tekoşîn kir û li Sûrî ewqas gel li Rojavayê Kurdistanê rabûn ser hildanê, şoreş kirin. Eynî demê li Bakur, Rojhilat, li Başûr jî ev tekoşîn tê meşandin. Îro em dibînin li hemû dever bi şîara Rêber Apo ku derxistî ji bo jin, bi jin jiyan azadî band dikin. Ev jî tiştekî ne hêsan e ku mirov lê meyze bike ku axaftinekî wisa hatî. Ev Rêber Apo ji bo jin gotî, bê jin jiyan nabe. Em jî li ser wê bingehê dimeşin, li ser wê paradîgmaya Rêber Apo dimeşin ya ku ji bo me jin daniye. Helwestê me li hemberî dagirkeriyê ku rojane zarokan qetil dikin, komkujiya pêk tînin, dixwazin çanda me winda bikin, me qetil bikin, lê bila nefkirin ku yê me qetil bikin û em ê nebin bersiv. Em, ez weke ciwanekî Kurd, weke jinekî Kurd her tekoşîna min û berxwedaniya min yê hebe ku em Rêber Apo fîzîkî rizgar bikin. Rêber Apo niha di zindanê de ye lê fikrê Rêber Apo ne di zindanê de ye. Fikrê Rêber Apo li cîhanê belav bûye. Em ê ev sala pîşa me 2024, 2025 em ê Rêber Apo fîzîkî rizgar bikin. Banga min ji bo hemû jin û ciwana heye. Banga min ji bo hemû gelê me yî welatparêz û azadîxwaz heye ku hemû rabin ser piya, hemû beşdarî nava refên YPJ, YPK bibin, QSD bibin ku em karibin li hemberî dagirkeriyê şer bikin û azadiya rêberê xwe misoger bikin. Bi şoreşa jinê em ê vê pêk bînin, bi tevlîbûna jin, bi hezkirina jin ya ji Rêber Apo re, bi şerê me yê berxwedaniyê em ê vê misoger bikin û em ê vê bi ser bixînin. Dema ku ez difikirim ji bona vê rojê û heya anha tekoşînê ku li Îmraliyê tê kirin, ez bi xwe dikim hêzek pir mezin. Di rojnivîsa xwe de, di hestên xwe de, wê helwestên xwe şev û rojan didim diyarkirin. Çiqasî ez bibêjim çiqasî ez bibêjim ku ez hêvê tu carî naşkînim. Tu carî hêviyê me neşikenandin. Hêzê ku ana hatiye avakirin li hemû dinyayê lerizî ye. Bi fedakirina Şehîd Sara û Şehîd Rûken hêşta dilê me de zêdetir bibe. Ew hirs, ew kîna li beremberî dijmin zêdetir bibe. Bi rastî jî dema mirov li tevahiyê cîhanê meyze bike, hêzê ku herî anha dide berxwedanî kirin yek jî hêzê parastina jinê ye yê ku niha tê meşandin. Li beremberê dijmin li tu li tu tevayê cîhanê û dîrokê jin bi awayekî jin bi awayekî wisa hirs û kîn li beremberê dijmin û faşîst de nehatiye şerkirin. Dema ez vê tînim ber çavê xwe dîrokê xweştir nas dikim. Heqîqetê zêdetir derdixînim. Zêdetir ez di fikr û ramanên Rêbertî de kûr dibim. Dihêle zêdetir di Rêbertî ve bi fikr û ramanê Rêbertî ve bêm girêdan. Ê ev sedem dime ku rastiyê dide nîşandan. Ev sedem dihêle ez heqîqetê ve zêdetir nas bikim û ser vê esasî tu carî em dev ji em du carê dev ji vê berxwedaniyê bernadin, vê tekoşînkirina dozê bernadin. Helbet em ê bigihîjin serkeftinê. Aslinde mirov dikare him ji dîrokê bigire û were van rojên îro. Desthilatdariyê ku tê meşandin bi destpêkirina Jîna Emînî ev zêdetir dihêle mirov di rojên niha û Rêbertî dema şîrove dike rastî jî pir ji hev ne cuda ne, ji hevdu ne qut e. Aslinde dîrok belkî ji hev hêj ne qut qut nebûye, em nikarin bibêjin ku dîrok ji hev qut bûye ji ber ku heya rojê me îro gelek hatiye veşandin lê rojê îro de derketiye holê. Mirov nikare bibêje rastiya jin derneketiye. As aslinde bi hêzê û fikra Rêbertî derkete holê. Bi fikr û hêzê Rêbertî rastî hate şîrovekirin. Rastî hate raberkirin. Ez dikarim bibêjim ku rastî em hêz û hêzê ku anha em digirin ji Rêber Apo ye. Ji ber ku ê ku hêştî em ji nû ve ji xwe bawer bimeşin û serî bilind û netewînin li beremberî dijmin de kirker şer bikin û di wê tekoşînê xwe de berdewam bin yek ji fikr û ramanên Rêber Apo ye. Û ez ji dil de vê rojê şermezar dikim. Û ev komployê ku hatî meşandin wê tu carî heyfê wê li erdê nemîne û em ê tim li pey wê hedefê wê armancê em ê ser bixînin.